خولیا سیپانê hebit, me bi tozê çi hacet? Peskoviyê xecê hebit, me bi kozê çi hacet? Ew ên ku her eyan dikin, marîfetê erzan dikin, ku mexfîret bazar bikin, me bi sozê çi hacet? Jinê xulfê Eyûb divê, sebir û aram û hûr divê, ku nav û şuhretê bivê, me bi dozê çi hacet? Ew dîlber wek spîndar in, weke nergê zer û xwer in, ku li ser golan ax û zar in, me bi mozê çi hacet? Bêje temûyî tu bêje, beyt û xezel û gul û bêje, ger sîya melayî hebit, me bi rozê çi hacet?